Tu çima hatî vir, daxwaza te li vir çi ye? Ez ji bona şerefa xwe, ji bona namûsa xwe, ji bona vî yaşê xwe heta pêncqatê, heta heftqatê e bi vî yaşê xwe e diçom asansor jî tê de tune bû. Ez çom li deriyê polosa dida, min li deriyê ajana dida, min li deriyê hizbelaçiya dayê welleh min gotiye ka rayê bidin me. Me ji bona şerefa xwe, me ji bona namûsa xwe hatiye pêl namûsa me dike, pêl şerefa me dike, qey em bê îman in, em bê wijdan in. Em jî xweyî wijdan in, em jî xweyî rehm in. Çima wisa dike? Çima sebê diziyê wisa dike? De hinek pere ji xwe re bidize dîsa vekî cêbka xwe de. Walla ji diziyê pêştir ne tiştek e. Walla ne kurê wî tê dê, ne keça wî tê dê, ne ayla wî tê dê, silv dizî tê dê. Wê pera ji xwe re bidize bibe here. Walla sedemî diziyê ye ez qurban. Ne sebê ti tiştî ye. Sedemî diziyê ye. Gava tu çoyî here ji Berzanî re bêje bê. Dayika wa li wa dera. Gotiye lingê xwe bikişîne ber xwe, bila hew ser zarokê me de bomba bavêje. Qey ne Kurd bû. Ev û ew hev re diz bû. Bila hew pêvtir bomba li ser zarwê me neteqîne. Em ê fermana wî rakin. Di here û qirban.